Türkiye û Kurd bi taybetî erkên hewan çi ne? Divê Türkiye çi biket û Kurd çi bikin bo serkeftina evê pêvajiyan jî bi rastî jî pêvajiyeka aştiyê bihê serakandin û di berjevendiya hemû layenan de be domahek bi şer bê cek bihê te danan ji hemû aliyên behsê dikim. Gelek spas da pirseka giring e. Serokê em bên MHP çewakî dest dirêja gruba MHP kir destê hevserokê Dem Partiyê kirin. Ew giring e tişekî zaten wek em bên gerek her roj bê zaten grubekî di meclisê de hene zaten berpirsiyarê wan destê hev dibirin. Lê mesele ev e hindirî wî de çi tune ji bo wê bang emel devletê re eger magazîgonaka sivîl dixwazin ava bikin bafirînin yek eger hebûna milletê Kurd ger qebûl bikin. Li dêvî ger zimanê Kurd dibistana yekem hetanê zanîngehê bê qebûl kirin. Sisê wî ger statû zî êdî li ser biskinin. Li Rojava statû heye, li Herêma Kurdistan Federasyonu heye, li Kurdistana Bakurtenê bê statû qet evna ne mümkün ki mesela Kurdistan'ı çareser bu. Yani devlet Türkiye, berpirsiyarê Türkiye, iktidar, desthilatdar û opsisyon gerek mesela Kurd navê wî lêkin. Bê nav lêkirin. Mesela serokê em bên CHP dibêje ki ez devletê didim me Kurda. Di hindirî wî de çi heye? Tişek tune yani devletê didî Kurda çi ye? Berê serok komazî digotin biraz bo Kurda li devletê negerin. Devleta Kurda heye ev zaten komara Türkiye. Lê komara Türkiye hebûna milletê Kurd qebûl nakiye. Ji bo wê gotin tişkîdine di hindirê gotin de çi heye? Ew giring e kiryar giring e. Baş e. Gerek siyaseta Kurd rejim bangemel siyaseta Kurd re hemû partiyê Kurd re ye. Duhê de vek em xebata mez heye em diyen hemû partiyê me Kurd ê Bakurê Kurdistanê ger bêr cem hevdi eger destûra bingehê yani wek magazîvanaka sivîl hate rojevê hemû partiyê me rêxistinê me rewşenê bîre bi hev re sê qala bînin ziman. Baş. Daxwazê bi hev re bînin ziman pêşkeş bikin.